Dema we xweş û şahî, bi kulîlk û şînahî, Beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Dema we xweş û şahî, bi kulîlk û şînahî, Beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Her hefte rojekê mêv hev re bin carekê, Bê kêfxweşî û dilşadî bêbûrînin demekê. Dema we xweş û şahî, bi kulîlk û şînahî, Beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Programê Şana, pêşkêşkirin Roza Elî, amadekirin û derhênan Mihemed Ferha. Bê baskin em difirin lê pir welatan digerin, Zanistî û çand û huner lê ber we em datînin. Dema we xweş û şahî, bi kulîlk û şînahî, Beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Dema we xweş û şahî, bi kulîlk û şînahî, Beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Dem baş zarokê me delal, îroj em ê ser mêşa hingiv biştexilin. Gelo mêşa hingiv çi dike û çawa dike ziftanî, buharî, havînî, payîzî? Ka destpêkê de em binerin bê hûn çilo mêşa hingiv nas dikin. Mêşa hingiv ez ji wan dirsim. Carna silavkirtina dixetkin wek sehmekî du beraber didin. Dema min ji wan dixetin. Êm kêfa min ji mêşa hingiv re tê, gelekî hungivê wan xweş e. Gava mirove din jî baş e, derman e. Spas ji we. Kêfa min ji mêşê hingiv nayê bes kêfa min ji hingivê wan tê û ji wan tirsim jî bocê me vedin me diwerimînin. Belê, mêşa hingiv ji mêşên herî çalak e. Ew naweste. Û ti carî ranaweste. Mêşa hingiv ne bi tenê dijî, lê ew tevî di grûpên mezin de bi hev re dijîn. Mêşa hingiv sê cûreyên wê ne, Melîke, mêşa mê, mêşê nêr. Û her yek ji wan karî wî taybet e pê. Melîke, ew di rojê de ji 1000 heta 2000 hêkî dike. Û bi gewdê xwe ji hevalê xwe bi teva mestir e û temenê wê jî dora sê sala dijî. Mêşê nêr ew ê gomelîkê dileqihîne û jê pê ve tu karî wî din tune ye. Mêşa mê bi pûkê karê mezin giş ser milê wê ye û hejmara wê ji 1500 heta 5000 mêşê ye. Û dawiyê tiştê gerek heye ku ji wer bêjim ku mêşa mê me'dak wê başqe heye ji cîhazê wê yê hedmî bes ji bo ku Hingiv têxê ye. Elûk û elûkê min, tu yî rewşa kulkê min. Elûk û elûkê min, tu yî rewşa kulkê min. Piştî ku me li ser mêşê hingiv hin tiştên giring nas kirin, aniha em ê li ser hingivê wan ji we re biaxivin. Hingiv ew tiştê ku ji nava mêşê derdikeve. Tam û rengê hingiv tê guhertin, lê li gorî cihê ku mêş lê diçêre. Û ji bîr nekin ku di hingiv de vîtamînat pir in, mîna B1, B2, B5, B6 û kalsiyûm, fosfor û potasyûm. Her wiha di nava hingiv de madeyên ku pêşiya zêdebûna hemû cûreyên mîkroban bigirin hene. Ev madeyên ku di nav de hene dihêle ku bi sala bimîne û xera nebe. Sûdeyên hingiv pir in. Ew wekî dermanekî pir baş ji bo birînan tê bikaranîn. Dil bihêz û xurtir dike. Û ji bo nexweşiya zirkê û gelek nexweşiyên din jî derman e. Daddy finger, daddy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Mommy finger, mommy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Brother finger, brother finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Sister finger, sister finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Baby finger, baby finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Papa finger, Papa finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Mama finger, Mama finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Bhaiya finger, Bhaiya finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Didi finger, Didi finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Munna finger, Munna finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Hûn û behremendekî. Serawan Elî me ez sefa didwa me ez ev strana han diyarî we bikim. Ez ban te dikim rab ser xwe bûye dema karê te gotu neçe karê xwe birçî man zarokên te erê dîkê bilbirî dengê te wek zingirî ez rabûme karê xwe Sed silav lê te ji dêlî, ji mêj ve rabe ser xwe, wek gêrkê her karê xwe, ji zû vide hatiye gotin, şêrîne karkirê xwe, rast e ey dîkê delal, xwedanê dengê zelal, min şiyar ketim ji xew, tu ji min re ma heval. ماما زمانها جاية جاية بعد شوية جايبة لعب وحاجات جايبة معاها شنطة فيها وزة وبطة بتقول وك وك وك. عارف الواد اللي اسمه عادل جه الدكتور وعمل له ايه؟ لقى رجليه كانوا زي الفتلة بص شوية جوه عليه وراح مديله حقنة كبيرة. عارف. عارف اداله الحقنة ليه؟ ما بيشربش اللبن الصبح وكل اصحابه ضحكوا عليه. وهو من يومها شرب وبيكبر واتربى له عضل في ايديه. ماما زمانها جاية جاية بعد شوية، جايبة لعب وحاجات، جايبة معاها شنطة فيها وزة وبطة بتقول وك وك وك. واحمد برضو ايده مربوطة ومامته عارف اللي مخصماه. كان بيحب تملي يلعب بالكبريت ويشيله معاه. وفي يوم جاب كام عود ولعهم، واخته بوسي كانت شايفاه. راحت النار ملهلبة ايده، لسه ايديه الاتنين وجعاه. وهو من يومها لا بيتعفرت ولا بيشيل كبريت وياه. ماما زمانها جاية جاية بعد شوية، جايبة لعب وحاجات، جايبة معاها شنطة فيها وزة وبطة بتقول وك وك وك. وسعاد أبلة زعلت منها خالص خالص من شهرين، ما بتحفظش الدرس وتكذب، وكمان ضاع منها كتابين. وبتتشاقى جوه الفصل، وكان ترتيبها 20. لما ذاكرت وبقت حلوة أبلة خدتها مع الشاطرين. جت شهادتها آخر مرة وكانت الأولى من 30. ماما زمانها جاية جاية بعد شوية، جايبة لعب وحاجات، جايبة معاها شنطة فيها وزة وبطة بتقول وك وك وك. Serdana Welatekî. Welatê ku îroj em ê we pê bidin nasîn Îspanya ye. Îspanya dikeve başûrê rojavayê parzemîna Ewropa. Paytexta Îspanya Madrîd e. Pereyên wê jê re dibêjin bizîta. Desthilata wê Şah Samaniya destûrî ye. Û li Îspanya dora 40 milyon kesî dijîn. Û zimanê wê fermî Îspanî ye. Bajarên wê ê herî navdar Madrîd, Barcelona, Valencia. Ez bawer im ku web tîmên Real Madrid û Barcelona ên gogê bihîstiye. Ji ber ku her du tîm navdar in di werzişê de li ser asta cîhanê tevî. Ana dema çîroka me ye. Wek ku di xeleka çû de min ji wer gotibû gibî çawa rîzgo fendeke xweşik li hersî bira kiribû. Îro hersî bira civiyane û wê bên heyfê ji rêzgo hilînin. Lê rêzgo zanîbû ku wê bên û ji bo wilo xefkek nû ji wan re vedaye. Ka em ê binerin bê vê carê rêzgo ji wan re çi amade kiriye. Hersî bira dan dû hev û hatin gundê ku rêzgo lê dijî. Lê rêzgo çi kiribû? Rêzgo hevsarê kerê xwe girtibû û ew biribû nav cot û sê zêr di bêrîka wî de bûn. Dema Rêzgo reşê hersî bira dît, hêdî zêrê xwe ji bêrîka xwe derxist û xist bin teriya kerê xwe de. Hersî bira nêzîkî wî bûn. Rêzgo zû kir rabû ser xwe û ji wan re got. Hey hûn bi xêrê hatin ser çavê min birayên min î delal. Û beyî ku bihêle ew hersî biaxivin ji wan re got. Dûrî kerê min herin û kerê min netirsînin, heger hûn wî bitirsînin wê zêrên min jê dawiya wî biweşin. Yek ji hersî bira hat û tepek lê ker xist û ji ber ku kerê rîzgo berê hatibû tirsandin, kerî wî zû da zîtoka û zêrê ku xistibû dawiya wî jê hatin weşandin. Çavê hersî bira çû nava serê wan. Û zêde matmayî man. Mesela peyê sivik ji bîr kirin û heyfê û ketin meraqa ker û zêr. Û ji rêzgor gotin em vî kerî ji xwe re dixwazin. Em ê wî ji xwe re bikirin. Lê rêzgo xwe giran kir û piştî bazarek dûdirêj Rêzgo kerê xwe firote wan bi sed zêrî û çi ji wan re got? Rêzgo got, Kerê min zêde delalî ye. Divê ku hûn wî bibin malê, hûn wî têxin odak paqij. Cihê spî û ava cemidî her dem li ber wî be. Ji bo ku hûn jî karîbin zêrê xwe Jê rajênî. Her ku hûn bêtir lê biqatibin, hûn ê jî bêtir zêra rajênî. Îca rajin kerê xwe û bibin hûn û qismeta xwe. Her sî bira kerê xwe dan pêşiya xwe û bi kêf hatin. mala xwe û îro ker û zêrê xwe mêvanê birayê mezin in. Birayê mezin zû gazî pîreka xwe kir û jê re got, Zû oda mêvana jê re vala bik. Ji ber ku kerê me çiqasî lêm qate bin wê wilo zêr bide me. Pîreka wî jî bi ya wî kir û hundir zû derxist û cihê spî ava cemidî li ber kerê xwe danîn. Û ew şev li wan bû sal, nema zanin wê kînga sibe li wan derkeve. Û berbanga sibê birayê mezin zû kir deriyê kerê xwe lê vekir. Çi dît? Dî ku çawa oda wî mêvana di nav rêxê de maye. Çikî paqij tê de nemaye. Gazî pîreka xwe kir. Pîreka wî hat çi bibîne. Her du kal odaya xwe nerîn û dîtin bê çi xwelî li serê xwe kirine û wê çawa bikin. Birayê mezin jêr got zû bik Em ê hundirê xwe zû paqij bikin ji bo ku birayê min î din bên û bi me nekenin. Wilo pîreka wî ya wî kir. Hundirê xwe zû paqij kirin. Piştî demeke ne dirêj her du birayên din hatin ba birayê xwe yî mezin ji bo ku min herin bê qismeta wî ya zêr îro çiqas e bû. Birayê mezin çû çend zêrê pîreka xwe anî û nîşanî birayê xwe yê din kir û ji wan got, Hew qey ev bû, ev qismeta min bû, hew ev her du zêr tenê bûn. Wilo birayê ortê kerê xwe da pêşiya xwe îro para wî ye. Bi kêf anî. Malê kerê xwe danî. Oda mêvana para kerî wî ye îro. Cihê spî dîsa awa cemidî û kerê wan roja diduwa de kêfxweş e bi vê xwarina xweş. Wilo ew û pîreka xwe ji kêfa re raneketin û rûniştî bûn û bende Kerê xwe bûn ku zêra ji wan re li erdê deyne. Wilo ew pîreka xwe ji xwe re dibêjin, Gelo we îro nesîbê me û qismeta me çend zêr bin? Wilo ew ji xwe re di dû distînin heta sibe li wan hat. Zû kirin herduka derî vekirin. Çi dîtin? Wan jî çi dît? Tişt nedîtin ji xeynî gemar û rêxê û kerê wan, hundirê wan tê de hiştiye. Dîsa birayê ortê jî wek birayê mezin hundirê xwe zû paqij kirin. Ji bo ku birayê wan ê biçûk nebîne. Birayê biçûk wî jî bi lez kir hat. Wilo birayê biçûk kerê xwe da pêşiya xwe ji bo ku raje zêrê xwe û berê xwe da mala xwe û da mêvana jê re vala kir. Cihê spî ava cemidî jê re danî. Wişkê fare wî û pîrika xwe cihê xwe li ba kerê xwe danîn. Û her piçekî çavê xwe vedike tiştekî nabîne, zêr nabîne. Dîsa serê xwe datîne piçekî razê çavê xwe vedike kimarê dibîne. Radikeve bindî zêrê xwe dimîne. Heta ew û pîreka xwe her du ji bêhna genî nema karin bidebirin. Rabûn çavê xwe vekirin. Zêr nabînin, ji xêndî gemarê tiştekî nabînin. Çi nas kir birayê biçûk? Nas kir ku her du birayê wî ji vê xêrê û berketê Her du ka xaribû û nedixwestin ku jêr bêjin. Wilo bi lez berê xwe da her du birayê xwe û ji wan re got, Hey mal ne xerab no, em ê kînga bibin wek birayê xelkê, em ê kînga bi hev re rast bin. Ma gelo min çi kiribû ji we heta we ji min re nego? Divê min jî wek we hundirê xwe tev gemarê bidîta û xwelî li serê xwe kira heta kêfa we bihata. Piştî piçekî bêhna birayê biçûk fireh bû, hersî bira li hev civiyan û destê xwe dan hev û soz bi hev re dan ku vê carê wê herin Rêzgo bikujin, çare nema. Di xeleka bê de bendî me bin bê vê carê wê hersî bira û rêzgo çi bi serê hev bikin. Dema we xweş û şahî bi kulîlk û şînahî Beşdar bibin bi me re tariyê bikin ronahî Dema we xweş û şahî bi kulîlk û şînahî Beşdar bibin bi me re tariyê bikin ronahî Her hefte rojekê mêv hev re bin carekê Bê kêfxweşî û dilşadî bêbûrînin demekê. Dema we xweş û şahî bi kulîlk û şênahî Beşdar bibin bi me re tariyê bikin ronahî. Programê Şana, Pêşkêşkirin Roza Elî, Amadekirin û derhênan Mihemed Ferha. Bê baskin em difirin lê pir welatam digerin Zanistî û çand û huner lê ber we em datînin. Dema we xweş û şahî bi kulîlk û şînahî Beşdar bibin bi me re tariyê bikin ronahî Dema we xweş û şahî bi kulîlk û şînahî Beşdar bibin bi me re.